Di bin topbarankirina hevpeymaniyê bi ser keşiya Amerîka û firokeyên şeriyên Rûsî diyar dike gorêxistina Daişê ya tendirew li ber xwe dide ji bo go bajarê Reqayê yê giring ji dest wênere. Li gorî raportên çalakvanên meydanî Daişê gelek gavan davêje da goreqa li jêr kontrola xwe bihêle. Bajarê go derdora 400 hezar kes lê dijîn ji destpêka sala borî de kete bin kontrola Daişê de. Divan çend hefteyên dawî de û bi taybet piştî ragihandina amedebûna operasyona kontrolkirina Reqayê ji aliyê hêzên YPG û Artêşa Azad ve Daişê bi awayekî berçav hebûna xwe li kolanên Reqayê zêdetir kir. Her wiha Daişê vêdawiyê leşgerkirina neçar li ser ciwanên ji 14 salî û mezintir sepand. Dema ku Daişê cara yekê Reqayê kontrol kir wê xizmet û alîkarî pêşkêşî xelkên bajêr kir, da ku piştgiriya wan wergire. Lêbelê raport dibêjin ku Daişê nema dikare van xizmetan bi heman şêweyî pêşkêş bike, av û elektrîk tenê çend demjimêran di rojê de tê. Û li ser malperên mîdyaya civakî wêneyên gemarê li kolanan go kombûne belav dibin. Her piştî go yekîneyên parasina gel YPG û Artêşa Azad bi piştgiriya hevpeymaniyê, bajarokê Tel Abyadê yê go 5 kilometrî dûrî bajarê Reqayê ye, ji Daişê rizgar kirin aboriya Daişê rastî ziyaneke mezin hat. Jêderên xwecihî jî didin zanîn go Daişê riya di navbera Tel Abyadê û Reqayê bi kartanîn da go petrola sade di riya bazara reş re derbasî Tirkiyê bikin, lê niha ew yek jî hatiye rawestandin. Her wiha li hember van xalan tê xuyakirin gorêxistina Daişê êdî gav bi gav ji navenda wê ya sereke li Sûriyê tê şkenandin, lewma morala çeteyên Daişê jî dadkevin û ta niştecihên deverên bin kontrola wan de berê xwe didin koçberiyê û êdî welatiyên Reqayê çavên wan li riya hêzên YPG û Artêşa Azad dimîne ta go wan ji terorê rizgar bikin.